Berdevka Yekîneyên Parastina Jin YPJ Roksen Mihemed rewşa jinan ya li Sûriyê peymana paşguhkirina ango pevguhertina girtiyan ya ku hatî paşdexistin ya HTŞ'ê yên li dijî jinan jî nirxandin. Roksen Mihemed bang li desthilata Şamê ya nû kir ku şertê peymana pevguhertina girtiyan bi cih bibînin û dibêje, Doza jinan bingeha pêkanîna demokrasiya li Sûriyê. Di nava şer û pevçûnên berdewam ên li Sûriyê de, jin di parastina mafê xwe beşdarbûna di pêvajoyên leşkerî û siyasî de rolek girîng dilîzin. Her ku pirsgirêkên ewlehiyê û bêaramiya siyasî li welêt berdewam dikin, jin neçar in ku ji bo aramiyê şer bikin. Derbarê rewşa jinan ya li Sûriyê de berdevka Yekîneyên Parastina Jinê ya Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê Ruksen Mihemed axivî. Rokser Mihemed bal kişand ser têkoşîna jinan ya li Bakur û Rojhilatê Sûriyê wiha anî ziman, Li Bakur û Rojhilatê Sûriyê jinan destkeftiyên girîng bi dest xistine. Bi rola xwe ya pêşeng, beşdarî avakirina Sûriyek demokratîk, piralî û nenavendî dibin. Lê hê jî jin li deverên ên ku ji aliyê cîhadistanên Heyet Tehrîr Şam ve tên kontrolkirin, berevandin, Kolekirin û kuştinên hovane rû bi rû dimînin. Doza jinan bîngeha pêkanîna demokrasiya li Sûriyê ye. Rokser Mihemed binpêkirina şertên peymana di navbera wan û desthilata Şamê de bi bîr xist û wiha dirêjî da axaftina xwe, Peyman 14 xalan dihewîne. Di nav de pevguhertina girtiyan û berdana hemû girtiyan ji girtîgehan heye. Lê di demên dawî de em şahidê binpêkirina vê peymanê bûn. Ji ber ku pêvajoya pevguhertina girtiyan di kêliya dawî de hat sekinandin. Redkirina radestkirina şervanên YPJ'ê nîşan dide ku çiqasî li dijî azadiya jinên herêmê ne. Jinên ku hatin girtin, ew in ên ku axa Sûriyê ji terorê parastin. Pêwîst e hikûmet şertên peymanê yên ku li hev kirine bi cih bînin. Roksen Mihemed derbarê bandora tevgerên neteweyî û herêmî ya derbarê dosyaya Sûriyê de jî wiha got. Rakirina dorpêçên dawî yên li ser Sûriyê weke gavek erênî ber bi baştirkirina şert û mercên aborî û jiyanê yên welêt ve tê dîtin. Lê bêyî hawirdorek bi ewle û aram, rakirina dorpêçan bandorek rastîn li ser jiyana Sûriyan nake û vejîna aborî weke ku tê xwestin pêk nayê. Bi destxistina edalet û wekheviyê, gava yekemîn e ji bo misogerkirina paşerojek çêtir.